Merheba ji we re xwîşk û birayên ezîz û hêja. Ez îro dixwazim bûyereke ku li sînor qewimî ji we re pêşkêş bikim derborê Meloyê Cizîrî de. Fermandorê Îngilîz û xezela Meloyê Cizîrî ya Tûbinê Mohê Nû. Piştî ku Împaratoriya Osmanî hat rûxandin û dewleta Tirkî li ser mîrateyê wê hat avakirin, li ser dînê Îslamê zext û zorî pir zêde bûn. Vêya jî bandoreke nerênî yanî tesîrekî olumsuz li ser perwerdeyiya medreseyan kir, bi taybetî medreseyên Kurdistanê. Ji ber vê çendê jî kesên ku dixwestin perwerdeya dînî bikirina mecbûr dibûn ku berê xwe bidina Başûr yan jî Rojavayê Kurdistanê yanî yan Iraqê yan Sûrî. Di wê dema ku Başûrê Kurdistanê mêtingeha Îngilistanê bû yanî sömürga Îngilîz bû de feqîkî bi navê Seyîd Hesenê kurê Seyîd Emer ji Bakurê Kurdistanê li medreseyên wê deverê perwerdewiya dînî dikir yanî feqetî dikir. Seyîd Hesen rojekê biryara vegera welêt dide yanî dixwaze were welatê xwe yê Kurdistana Bakur. Çeltikê xwe yê ku pirtûkên wî tê de bûn diavêje ser milê xwe û û berê xwe dide sînûr da derbasî welêt bibe, were Tirkiyê. Dema tê ber sînûr rastî leşkerên sînûrparêz yên Îngilîz tê. Ew leşkerên di xwî bo diparêzin yên Îngilîz rastî wê tê. Di dawiyê de tê girtin. Seyid Emer tê girtin. Leşker Feqî dibin leşkergeha xwe, dibin qereqola xwe û îfadeya wî distînin. Fermandarê Îngilîz ji Feqî dipirse, Tu kî yî û ji ku derê têyî? Ez Feqî me û ji Iraqê têm. Di çeltikê te de çi hene? Pirtûkên kitêbên dînî hene. Di nav wan pirtûkan de yekê derxîne. Belê. Feqî ji çeltikê xwe pirtûkekê derdixe û raberî fermandêr dike. Fermandorê Îngilîz ku bi erebî xwendin û nivîsîna wî nebû, pirtûkê digire û rûperekê vedike ji feqî re dibêje, Co vê derê bixwîne ku behsa çi dike ji min re bibêje. Tu nobêjî ew pirtûk Dîwana Meloyê Cizîrî ye. Feqî dest bi xwendina qesîdeya di wê rûpelê de dike. Ew qesîdeya yanî ew xezela ku wî nîşan dayî bi vê malikê dest pê dike. Tu binê mahê nû destê qedayê hey hey ne li zer'ê felekê belkî li umrê me ye das. Manayê ev e. Ango hevalo dewere li vê heyva nû ango li vê hîlalê binêre. Destê qudreta Xwedayî çawa tim û tim wê dilivîne. dide hereketkirin. Her weha li ser wezîfeya wê û hikmeta afirandina wê jî bifikire. Yezdanê Dilovan çawa ew hîlal di awayê daseke dirûnê de afirandiye? Wek hûn dizanîn sedema yanî sebeba çêkirina aleta dasikê bi xwe jî wek tê zanîn dirûn e. Gava meriv dosikê dibîne dirîn tê bîra mirovî. Hale hale li fezayê yanî li hewayê tu çandinî ya ku ew dos wê bidirî tune. Niha wezîfeya wê dosê çi ye gelo? Wezîfeya wê ev e. Wezîfeya wê hîlalê dirûna emrê mirovan e. Mane welê ye. Ji wê dema ku ew heyv ji şeklê hîlalê derdikeve û dîsa vedigere dikeve heman şeklî, ango di maweya mideta mehekê de li ser rûyê vê erdê çiqas mirov dimirin. Gava fermandarê Îngilîz. Vê agahiyê ji feqî werdigre, dibîne ku di vê malikê de bûyereke felekiyatê ya astronomiyê û bûyereke rastîn a mirovayiyê bi awayekî bedew hatiye xemilandin. Ji ber vê gelek ecêb tê, gelek lê ecêb tê û ji feqî dipirse. Xwediyê vê helbestê niha sax e? Feqî dibêje no, ne sax e, wefat kiriye. Gora wî ya pîroz li Cizîrê ye. Ew bi xwe yekî arifê billah e, evîndarê Xwedê ye. Wê demê fermandar dibêje, Ew zotê honê gerek vê govê ne li heyatê be, lewro ew dehokî mezin e. Bi vî awayî dîsa em guhîn dowiya bernameya xwe hetonî bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we.